Berê we bidim Bochuma Almanya li wê derê hûn dizanin Festîvala Kobanê ya Fîlman ya Sînemayê bi dawî hat îro du rojan duh dest pê kir îro roja dawî ye xelat têne belavkirin. Em ê dîmenên belavkirina wan xelatan bi awayekî zindî ji nava festîvalê ji we re bînin ser ekranên Rûdawê. Ev dîmenin hûn dibînin. Pîroz be mamoste Qadir. Spas بۆ ڕێکخەرانی فیستیڤاڵی کۆبانی. من لێرەوە سەری ڕێزم نەوازش بۆ هونەرمەندی گەورە یەڵماز گۆنای. کە بوو مامۆستایەکی گەورەی هونەر، ڕێپیشاندەری ئێمە بووە. هیوادارم ئەم فیستیڤاڵانە هەردەم بەردەوام بێ. ئەو ئازیزانەی کە لە فیستیڤاڵی کۆبانیا کاریان کردووە، من دەستی ماندووبوونیان ئەگوشم. ئەڵبەتە ئەوە لەو پەڕی دڵسۆزیانە. ئێمە ئەم ئیشانەی کە لێرە یەتە ئەم فیستیڤاڵانە و ئەم فلیمانە ئەبێ بە ناسنامەیەکی جوان بۆ ئێمە. با هەموومان هاوکار بین لەوەی کە ئەم جۆرە فیستیڤاڵانە بەردەوام بێ. من چاوی هەمووتان ماچ دەکەم. زۆر زۆر سوپاس. Mamoste Zîrek tu gelek gelek mad Ev xelat bi destê te hat dirustkirin, nîgetîvê wê te danî, paygerê we te şand Kobanê, hestê te çi ne di vê rojê de, di vê festîvalê de, di bin navê Yolmaz Gonê de tu çi dibêjî? سەرەتا بەخێراتنی هەموو خۆشەویستان ناکەم. بەڕاستی دەستخۆشی بۆ ئێوە و من ئاگادارم زیاتر لە ساڵێکە سەرقاڵی ئامادەکاری بۆ ئەم فێستیڤاڵە. بۆ من شانازییە، خۆشحاڵییە کە توانیبێتم وەکو کوردێک پاداشتێکی ئەو خوشکانە بمەوە لە ڕۆژئاوا کە ئەو خەباتە گەورەیان کردووە. وەیەک دووەمش ئەوەیە کە هەوڵمدا وەکو هونەرمەندێک ئەو سنوورە دەستکردە لە بەینی ڕۆژئاوا و ڕۆژهەڵات و هەتا پارچەکانی ترش نەمێنێت یان نەبێت. بۆ من شەرەفێکی گەورەیە کە لێرە ئەبینم پەیکەری بەرخودان یا پەیکەری ژنی ئازاد لە گۆی فەستیڤاڵی کۆبانیە. هیوای سەرکەوتنتان بۆ خوازم، هیوادارم هەمیشە سەرکەوتوو بن. باشترین فیلما فستیڤالا کۆبانێ یا سالا 2023 فیلما ئەرمەنی My Black Heart. فەرموو دەرهێنەر داروش بازاریان داکو جوبران ئیمان حاجۆ حاجۆ فەرموو یادێ خەڵات خوا وەربگرن. Okay, that's it's okay. Ja. Jetzt wird gerade der beste Film dieses Filmfestivals ausgezeichnet. Das ist Temaşevanên hêja ev peykerê ku hûn dibînin li Stenbola Kobanê li Silêmaniyê hatiye çêkirin. Ji Firav Hacoye Zîrek Zîrek Mîra hunermend Zîrek Mîra ku hunermend peykersazekî xelkê Silêmanî ye. Weke diyariya Silêmaniyê çû Kobanê û ew peyker li Kobanê çêkir. Zîrek Mîra hunermendekî peykertaşekî Kurd naskiriye. Weke navê xwe Zîrek e bi rastî. Îcar ew peyker çêkiriye peykera ku bû sembola Festîvala Kobanê ya Fîlman. Çêkir û hûn dibînin ev edî peyker weke xelata sereke ya festîvalê li ser hunermend û sînemakarên serkeftî tê belavkirin. Ev peykerê ku hunermend Zîrek Mîra li Silêmanî çêkir weke diyariyek ya Silêmaniyê ji bo Kobanê hate pêşkêşkirin û vê ji we re bêjim. Rûdaw yekemîn kanala televîzyonê bû ku dokumentar dokumenteke baş li ser çêkirina vî peykerê hunermend Zîrek Mîra. Dokument ser çêkiribû. Xelata baştirîn derhêner diçe ji fîlma We Are Happy, fîlma Îranî. Fermo derhêner Mihemed Borbor ji destê Laura Thies. Laura Thies. Die beste Regie auszeichnen für den Film We Are Happy von Mohammad Borbor. Mihemed Borbor ne li vir e? Nein. Zanim û ecele kiriye. Okay. Yekek hebû di vê festîvalê de gelek xwestî armanc ne li vir e. Divê em bidin mamoste Tey. Fermo Tey. Belê dîsa dubare dikim temaşevanên hêja peykertaşê Kurd ku bi xwe xelkê Silêmanî ye Zîrek Mîra ev peykerê ku weke xelat ji bo xelkê yanî xelkên serkeftî tê pêşkêşkirin, sînemakarên serkeftî tê pêşkirin, pêşkêşkirin. Ev peyker li Silêmanî hatibû çêkirin û ji bo Kobanî hatibû xelatkirin, weke diyariyekê ji Silêmanî hatibû pêşkêşkirin ji bo Kobanî û Rûdawê jî dokumenteke gelekî ciwan li ser wî peykerî çêkiribû. Destê hunermend Zîrek Mîra jî sax be.